Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê ya bername civat taybet e bi penaberbûne bêhtir ji 1200 Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê ku ew jî di heyama bi tenê 13 rojan de serê salê heta weke îro. Mijara me wê li gel her yek ji birêz Newaf Reşîd, Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û li gel birêz Ehmed Ebdo, Berpirsyarê Beşê Programê û Karûbarê Rojavayê Kurdistanê di Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî de û herwiha Mamosta Hoşeng Simge Mor, Berpirsê Rêxistina PDKS ya Berdereş û Endamê Komîteya Navendî jî. Temaşevanên hêja hûn jî dikarin pirsê xwe arasteyê mêvanê bernameyê bikin di rêya hiştina komêntan ve bi awayekî rasterast ku niha li ser ekranê arkê tê pexş kirin. Mamosta Hoşeng ji cem te dest pê bikim mijarê. Eger em destpêkê de li ser sedemên penaberbûna Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi vî awayê ha vê jimare gelek ku di dema bi tenê 13 rojan de piştî serê salê heta weke îro bêhtir ji 1200 kesî Penaberî Herêma Kurdistanê bûye û bi taybetî ku zivistan e, werzê zivistanê û sermayê ye. Tê a sedemên penaberbûnê çawa şirove dike? Kerem ke. Belê, silav û rêz ji hewa re û ji û ji temaşevanên hewa re û ji mêvanên te re. Gelek spas. Bi rastî Penaberiya Kurdên Rojava ne ji niha de ye. Wextê rejîma Be'es hukm îstîlam kirî li sala 63 de piştî wê meşarî'ên penaberiyê hatin danîn ji aliyê nîzama Be'es ve û heta wekî roja niha ew meşarî berdewam in. Taybet piştî meşrû'ê Mihemed Teleb Hîlal sala 1961 Belê. Standina erda ji miletên Kurdên Rojavayên Kurdistanê û herimandina we ji tewzîfê û silkên hikûmetê û dûrkirina we û rakirina medarisa ev meşarî'ên henê hemî bîn yên sebebê penaberiyê ne. Kurdên Rojava di destpêkê di welatê xwe di Sûriyê de penaber bîn, di neqeba Kobanê heta Dêrikê de gor ehsaiyatên wê demê zêdetirî 700,000 Kurdên Rojava ji mihafeza Hesekê û Kobanê û Efrînê penaber bîn li Helebê û li Der'a û Reqqa û Zebedanê û li Hemsê û Wa dorûbera meşaxila de dişixulîn û di medacina de dişixulîn û karê bi dest dikirin. Netîca erdên wa û emlakên wa û ji wa hatin standin nekarîn jiyana xwe li berdewam bikin di wê demê de li Rojavayê Kurdistanê. Belê mamosta. Ew penaberî hêkî zehmet. Mamosta Hoşeng em bêne ser sedemên penaberbûna vî 1200 kesê ku dema niha de 13 rojan de em ser wê bêhtir rawestin. Belê ew penaberiya di wextê Be'es de ne gelek xirab bî ji ber xelk di welat de bîn roja biviyan divegeriyan lê îro penaberîk gelek xirab tê kirin ew penaberî li Kurdistana Rojava teqrîben vala dike û beşekî mezin Kurdên Rojava ji Kurdistana Sûrî penaber bîne, êdî beşekî mezin ji wan li dorûberê Kurdistanê jî nasekinê diçin Ewropa. Ev penaberiya hinê pêtir silta ku desthilat îro li Kurdistana Rojava ya bi navê PYD tê binavkirin. Sedemê wê ew e ya îstîlam û teslîmkirin ji aliyê wê û rejîmê ve hatî kirin. Sedemê wê ew e di destpêka şoreşa Sûrî de wextê deverên Kurda teslîmî wa kirin heta wekî roja îro penaberî di nêv Kurdên Rojava de çêdibe. Penaberiya vê taliyê sedemê wê rewşa aborî li Kurdistana Sûriye têk çûye. Destê diza gelek dirêj bûye di Kurdistana Sûrî de li ser ziraet û diramet û neft û. û axê heta hatiye kirin. Ticarê herbê rola we xurt bûye di Rojavayê Kurdistanê de. Ji ber wê yekê xelkekî sivîl nikare jiyana xwe berdewam bike di Rojavayê Kurdistanê de. Xelk mehrûm in ji telîmê û xelk eskeriya neçar û her roj êrişî mala tê kirin. Ev tev bîne sebebê koçbarkirina xelkê me yên Rojava û penaberiya wa di vê merhelê de. Baş e Û gor mamoste Husên. qenaetên me û gor îhsaiyatên dibêjin jî û gor aqilmend jî dibêjin heker derî vebine wê Kurdistana Rojava vala bebe bi şiklik tam netîce kiryarên PYD di Rojavayê Kurdistanê de. Baş e mamoste Huşeng dubare vegerme cem te bi min re bimîne. Temaşevanê je dixwazim amaje bi wê çendî bijim. Mêvanê min birêz Ehmed Ebdo ew jî di rê de ye. Çend xuleke dî wê tevlî bernameyê bê. Lê mamoste Newaf niha dixwazim berê xwe bime cem te. Yanî penaberî çi bû Kurdê me Rojavayê Kurdistanê 1200 kes bêhtir di rewşeke gelek zehmet de penaber bû lê dixwazim amaje bi wê çendî bidim malpera anheya ser bi PYD ve. Hûn weke enekesê tometbar kirine, hûn serperiştiya proseya penaberbûnê dikin. Di vir de tu çawa bersivê didê vê wekî ya duê jî yanî ji ber çi ev tohmete ha arasteyî we kir? Spas, silav û rêz ji bo te û ji bo hemû temaşevana û mêvanê te Gelek spas. û hemû karmenda. Ji xwe mamoste Hoşeng anî ziman Miletê me miletekî bi erebî dibê muqawim e, berxwedanê dike di hemû asta de. Di hemû asta de ji ber vê yekê anî ziman di wextê ku ew meşarî'ên xerab dijî xelkê me çêbûn û pêdiviyê jiyanê kêm dibûn di devera me de, xelk diçûn derdora Şamê û Helebê û Hums û Hemayê ji xwe re jiyan dikirin. Û di tarên eşwaî de di xaniyê xedemat û pêdiviyê jiyanê tê de kêm bûn, lê belê diçûn mecbûr dibûn wê herin wê derê ji bo jiyana xwe pê bikin. Û beşê herî mezin ew kesê ku ew meşarî'ê ê wek Mihemed Teleb û li ser wan tetbîq bûn, bê nasname bûn, nikarîbûn xwendina xwe temam bikin. Gelek mesail hebûn derketin Şam û Helebê ji xwe re kar dikirin. Anha îro roj derketina xelkê kî wa derdixînê? Pêdiviyê jiyanê nemanin. Pêdiviyê jiyanê wextê li erdê nemînin û wexta aramî nebê, wextê tu garantî li ser Jiyana yekî nebê û pêdiviyê jiyanê nebê, ezmûnê Kurda hene, ezmûnê Kurda wextê şerek li ser xaka wê dibê, ser erda wê dibê, xwe dikujê û ji bo berevaniyê di ber xaka xwe de bike. Lê belê anha tiştekî cuda çêbûye û ev nimûne heye li Başûr. Çekdarî û şerê rejîmeke ya herî xurt û bihêz di vê deverê de kir û karîbû îro roj sîwanekî çêke. Kurdê me yê Rojava paş teslîm û îstîlama ku çêbûye li ser ku ew rejîma çiqas xerab bû û çiqas ew xêr û xêratê devera me hemû dibirin cem xwe bes xelkê me karîbû Xwendinê bike, karîbû hinek pêdiviyê jiyanê hebe, hinek meselê parastinê û deman ser heyata xelkê û jiyana xelkê hebû heta di astekî ji asta. Ev sulta hanê hat li ser ku em dizanin wê rejîmê çiqas didizî, têra xwe didizî, têra xwe dibire paytextê jî bes Tiştek dima ji xelkê re xelkê karîbû berdewam bê. Îro roj evana hatine tiştek nehiştine nebe sûlo jî xelkê birçî dikin. Xelkê welat me got xelk berxwedan ber welata de kiriye. Bes welatê ez tê de birçî bibim ez nikarim jêr bibêjim di welatê xwe de be û birçî be. Di welatê xwe de be û tazî be. Di welatê xwe de be û bê nan û bê av û bê xwendin û bê pêdiviyê jiyanê be. Di welatê xwe de be û kes rêz û îhtiramê ji te bike. Ew ev erdahanê welat e, wextê dibê welat, wextê ku rêzê û kerameta te û rêzgirtina te hebê li ser vê xakê dibê welat. Wextê nebê ew nema dibê welat, xelkê pişta xwe didinê de derdikevin. Ji ber vê yekê evan PYD û pkk bi ware tiştik nehiştin li ser erdê ku xelk bimînin. A îja toma ku me dikin ji xwe propaganda ye. Dixwazim werim ez ser wê nekim. A ez ê wê bibêjim. A propaganda ye, feşilîne, dixwazin her tiştekî xwe têxin stûyê. Ew sedema bûn sedema têkçirina Efrînê. Ew bûn sedema têkçûna Serêkaniyê. Ew bûn sedema dixwestin bibêjin wela Em kesê çekdar bû di Efrînê de û propagandê bi vî şiklê. Ez dibêjim di nerîna min de xelk gihana wê asta ku nema ji wan bawer dikin û dizanin ku ewana çi dikin û ew ew bi xwe rêveberiyê dikin, ew bi xwe pera distînin ji xelkê û xelk jî em kesê nikare ji xelkê re bêje û hetanî ew rapor min dît. Partî Demokratî Kurdistan Iraq de yek xelkê tînê li ser hesabê xwe û li mala xwe û li ser pêdiviyê jiyana xelkê xwe û miletê xwe ewlatir in jê tînê ji ber miletê wî ne birayê wî ne wan xwedî dikê dibêjê wan tînê ba xwe wan tînê ba xwe çi çi sûda wî jê heye ji xeyrî Zehmetî. Em ez dibêjim ev ez dibêjim ji xwe kes bawer nake ji wan û mesela gelekî ew feşilîne. Feşelek. Mamosta nav di vir de yanî ene kesê çawa gotina dibêje serperiştiyê dike yanî ene kesê çi rola wê ser erdê heye serperiştiya çi dike? Ji xwe ew in ê xelkê tazî dikin. Ew in xelkê wexta ku xelk pêdiviyê jiyanê hebana Ku min wan bikişkişanda jî neçû û bera wan jî bidana dev ji welatê xwe em berne. Mana min got, min got xelkê xwe dikuje ber erda xwe wextê êrîşek tê ser. Bes wextê tu xwe kiriye desthilat bi navê kurdîtiyê û tu min birçî dikê ez nikarim li vî welatî bimînim. Xelk derdikevin û enkesê jî nikarê ji xelkê re bibêjê bimîne û enkesê ji xwe ne desthilat e. Tiştekî enkesê tune û spas ji Herêma Kurdistanê re û ji Xêrxaza Berzanî re û pêşwaziyê ji wan re dikin û xelkê hembêz dikin. Ev xelkaya ne ji xêra ne ji xweşiyê re hatiye. Pera didê milk û emlakê xwe hemûyî difiroşê, ewana ji xwe li wir birçî kirine tiştê heyî. Milk û emlakê wan jî ji wan dikirin, hemû dikin bahçê derbaskirina wan. Tên wan derbas dikin. Ew çi desthilat e ez karibim malbatekî ji wê dê ber wan re bînim Kurdistanê û ew çi desthilat e heger ne di bin çavê wê re çêbûye û heger ne ew. Ez ê bême ser wê xalê mamosta Newaf lê dixwazim berê xwe bidime cem mamosta Hoşeng. Mamosta Hoşeng me hewl da ku yek ji penaberan jî mêvanê bernamê be da ku ew bi xwe behsa rewşê bike ku ji Rojavaya Kurdistanê hatine. Lê tu bi xwe weke ku te rewşa wanekê ji nêzîk ve şopand ez dixwazim hinek gotinê wan yanî ser zarê wan çi digotin dema ku dihatin li Rojavaya Kurdistanê gihiştibûne çi astê xirabî xirabûnê rewş heta ku neçar bûne berê xwe bidine Herêma Kurdistanê û penaber bin di vê rewşa niha de. Belê Rewş gor didan xuyakirin rewş têk çûye. Yanî wed'ê Rojavayê Kurdistanê têk çûye. Taybet xelkên ku jiyana wa li ser karê wa bê û bi destê wa bê ew xelk nema dikarin bijîn di Kurdistanê de ev yek jê. Ya dîtir dan xuyakirin zarokên we tên îstihdafkirin û revandin ji aliyê desthilata ku li Rojavayê Kurdistanê hikûmdar. Ji ber wê yekê penaberî çêdibe û xelk ji dev gundê xwe û erdê xwe û mal û mirovê xwe û kesê xwe diberdin. Penaberiya li Rojavayê Kurdistanê çêbî ji destpêka şoreşa Sûrî de û. Û wergirtina desthilata niha ku serkêşiyê dike li Rojavayê Kurdistanê de behra pêtir ew bî sedemê ku ew ev tena penaberî çêbî û xelk koçber bîn ji Rojavayên Kurdistanê. Belê baş e mamoste Hoşeng yanî niha em bêrin ser vê çendê rawestin yanî eger pêl vî rengê ha berdewam bê pêla penaberbûnê yanî ew penaber çawa penaber dibin ji ber sinûrê Rojavaya Kurdistanê hemû destê çekdarên PYD de ye wekû ku xwe xistiye desthilatdar ew penaber çawa derbasî vir dibûn yanî bi çi rengî derbas bin ew kîneyê ku qaçaxtiya bazirganiya mirovatî bi wa dike û pere çiqas ji wa distandin ser her penaberek çiqas teklîfe dikir heta ku derbasî vir dibû. Yê qaçaxçî gor agadariyên digihin ti kes nikare qaçaxiyê bike ille elmê desthilatê pê hebe yan çûyîn hatina wî desthilata ku li Rojavayê Kurdistan hukm dike pê re hebe. Û ev mexafirên li ser sînor hatîn belavkirin pêtirîn wa penabera bi rêya pera û bi rêya mexafira û bi rêya meheriba yê ku ticaretê bi xelkê dikin bi rêya wa tê kirin ji aliyê wî alî ve. Û gor agadariyên gihayên me mueked. Gelek malbat taybet xelkên me yên Serê Kaniyê û xelkên Dirbêsiyê û xelkên dora Qamişlo yanî malbatên jê heta 5500 dolara ji we hatiye standin dikûn ededê wa çar pênc însan in heta derbazî li vî alî kirine teslîmî pêşmerge hatiye hatine kirin. Û em dixwazin taybet bi rêya ragihandinê ku agadarî bigihê xelkên me ino ev kesên ku xwîna vî miletî dimijin, taybet miherib ino miletê me haş xwe hebe û agadar bê di aliyê wan insana de. Sînorê Kurdistanê ji her çar parçê Kurdistanê re vekiriye. Îro kampê li Kurdistanê jimara wa 38 kampen û tevaya parçên Kurdistanê li başûrê Kurdistanê hene. Wate mamoste mamoste Hoşeng em bên ser vê de rawestin ez dixwazim ser hinek ya ku çawaniya qaçaxîkirinê rawestin. Yanî malbatek ji çar nefera dema ku 5500 dolarî bidê her neferek bêhtirî 1000 dolarî radiwestê. Baş e ew hemû rêya ku birîne yanî ne bi razîbûna PYD û û çavpoşîkirina wan e wa rê ji wan re vekiriye derbas bûne? Bê guman ew tê de heye. Ew nuqte ti agadayiyê sedê sed negihane me lê gor gor çavnêriya û gor tê xuyakirin ew tê de heye. Gelek ji wa armanc pere ye. Pere bigihin wa û rasmal bigihê wa bi çi rengî teamilê bikin û çi rengî siltê pê bi rê bixin ew ne muhim e. Îro tifekî meselen arê li Kurdistana Rojava, nanê li Kurdistana Rojava, Kurdistana Rojava wek xelkên Rojava em yek jê Kurdistana Rojava selka Sûrî hemiyê bî di nahiya genim û nan de, di nahiya ceh û nîsk û noka de û di nahiya pambû de. Îro xelkê Rojavayê Kurdistanê birçî ne. Delîlê desthilata ku li Kurdistanê hukm dike desthilatek faşil e. Divê bedîl jê re bê dîtin nêzîk ji ber Kurdistana Rojava vala nebe. Belê. Baş e mamoste Hoşeng dubare vegerme cem te min re bimêne. Mamoste Newaf ez dîse bêm ser vê carê her di heman ragihana PYD yanî ev pêla peneberiyê hemû dixwaze li dijî ENKSê bi kar bîne û ENKSê tawanbar bike. Yanî di vir de dibêje berî ku dergehê pêşabûrê ji werê daxistin ENKS û rêveberiya pêşabûrê civînek pêk anîne û hemahengî kirine ku xelkê piştî ku yanî Tê watê ku rêkeftin hatiye kirin ku sinûr were daxistin. Yanî ew jî ji estûyê xwe derxistiye. Daxistina sinûr jî di vir de hûn sebeb in weke ENKS. Spas ji zanê ji bo mewduê ez ê hinekî bes spas wela bavê mamoste Hoşeng got selka Sûrî a xîzaî bû bes selka Sûrî ne hemû dibir ji xwe re. Evana. Tevî dibin ji xwe re û xelkê me birçî dikin alî cî. A di dua gotinek pêr derket ku desthilatek faşil e. Ne faşil e. Desthilatek li gorî armancê jêr hatiye rismandin wî armancî bi cî bi cî dike. Ez ê gotina rehma Xwedê lê bê Şêx Maşûq bibêjim di gotinek xwe de a ku Gelek gotinê wî yê baş hebûn. Di rîba wê de yek ji wan gotina bû. Got, Di herêma me, devera me weke çêleka doşere, serê wê li cem me ye û şîrê wê li cem rejîmê ye. Evana eynî wek wan kir, tiştê ku ji xwe behra rejîmê didin û kamil dibin qendîlê ne faşil e. Evaya li gor ermanc Armancê wa bi xwe ji bo valakirina Kurdistana Sûriya ye. Ji bo tinebûna Kurda ye. Ez nikarim tu carî bibêjim ev desthilat Kurdî ye. Ne desthilata Kurdî ye. Ji ber tu xizmetê ji Kurdîtiyê re nakî. A din di warê propaganda de ye. A sînorê em hemû dizanin sînor bi çi rengî bû. Sînor li ser soz stendibûn ji rejîmê. Ji Êraniya, ji Rûsa wê Tilkoçer vekin. Hatin ew istifzaza han çêkirin ji bo Kurdistan bibêje bigirê ji bo sibî wextê ku herin vebê buare îcar bibêjin mane deriyê Pêşabûrê li ber me hate girtin. Ê ku ew bi nav lê dikin Sêmalka û alî vê alî Pêşabûr e. Li ber me hat girtina mecbûr bûn çûn bi rejîmê re û bi ê re bikin. Û anha biryara umemiyê ku derket nema dibê ku vebê. Her sal disekinin ser vekirina miabirê ku di deverê cihê nîzaê de. A din raporek umemî min îro xwend. Daniye du melyon û 700,000 kes di devera di bin desthilata PYD de jiyanê dike. Ji wana du melyon û 200 gerekî arîkariyê û pêdiviyê jiyanê ne li ser asta tiştekî wan tine mehrûm in. Belê. Maqûl e desthilatek heya vê derecê. A din ez karim bibêjim mewduê qaçaxiyê ne rejîma Esed û ne a kurê Esed û ne ewana û dehê nimûna li ba me hene. Teyr bi teyraniya xwe nikarê sînor derbas bibe ne di rêya ji xwe qaçaxçî li her derî Tucar hirûb hene ji xwe re ev Bes a musîba herî mezin ku desthilat bibe tacirê herbê. Desthilata me bûyî tacirê herbê, arîkar e bûyî qaçaxçiyê hanê re, ew qaçaxçiyê dixwaze bi şêweyekî şêwe ew jî karekî dike. Ji bo xwe bê, ji bo çi bê, ceşa bê, mayî bê, çi bê. Bes ew ebeden, ez ebeden ev 550 Dolarê ku anha ma. 5500 mamosta. 5500. Yani 55 wereqa malbatek weke mamosta. Tamam pênc ew 55 wereqê ku a ku distînê ew qaçaxçiyaya ez karim anha bi heme muteqedata tekez bikim ku sed wereqak nagihê de êdî hemû ji desthilatê re ye û ji van dizare. Baş e ez ê bêm ser Ya ku girêdana xala sînorî daxistina wê, girêdana wê bi penaberbûnê ve yanî ji ber çi PYD di vir de ev hevkêş pev ve girêdaye sinûr wa daxistiye yanî ji ber ku sinûr daketiye de hatiye daxistin wa dîsa careke dî aneksî serperiştiya penaberbûnê dike yanî çi peywendiya penaberbûnê bi daxistina sinûr ve heye hemû jî weke anekase berpirsiyar e. Ne mamoste îşare kir hinekî PYD di hemû asta de Feşiliye. Ne ku feşiliye, bi qest feşiliye. Vî car hetanî ku bibêjê ne ez xwe difeşilînim, ne ez vî karê xirab dikim, ne armancê min in, ne xwestekê min in, dixwaze yekî dî bibînê, dijminekî dî bibînê, yekî sedemeke wehmî bibînê, elaqakî bibînê. Ji bo kêmasiyê xwe pê ve bike bêje ew e sedema wê. Wextê ev xelkaya got bêdiviyê jiyanê hebane wê çima bihata vê sermahanê di destpêka rapora xwe de got wê bihatane di ber sermê de û di bin kona de anha tu di hundirê xwe de tu di malê xwe de tu nade birê ji serma wê çima bihatana van dera heger heger serê 101 Ku jiyana wan ji wan re baş ba, ne ji serê 100% baş ba nedihatin. Bes têk çûye jiyana wan û dihisin bi mirineke hêdîka. Bi mirineke hêdîka berê xwe dan gotine çêtir e em bimirin ya em bi carekî bimirin ya em xilas bibin di vê halê. Ez wilo tefehum dikim wez'ê vî penaberê ku îro roj di vê wexta anha de xwe li va sînora daye û tiştê xwe yî heyî û neyî û xaniyê xwe firotiye û ajalê xwe firotine û malê xwe firotiye û hemû tiştê xwe firotiye û belkî xwe deyndar jî kiriye ji bo hêviyê wî û omîdê wî ji bo ji mirinê xilas bê. Baş e mamoste Newaf pirsek di vir de heye niha ev penaberê ku niha hatine vê derê weke ene kese yanî çi ji wa re hûn dikarin pêşkêş bikin hûn çi ji wa re dibêjin û kurdê me ku rojava niha lê mane jî. Ême xelkê me ji xwe tên tu imkaniyatê ku em karibin tiştekî bikin tune û mixabin hetanî dewlet jî weke UN heta anha ew mafê penaberiyê nedayî xelkê me. Xelkê me jî ji ber vê yekê jî tê vê dê heta demekî hêviya me ew e karibin aramiyê bikişînin û sebrê bikişînin li vê de û hinekî hetanî ku çareseriyek çêbibe ji Rojava Kurdistana Rojava re û em vegerin malê xwe ji ber ku xelkê vê dê jî penaber bûn û bi Ewropa ketin û bi devera ketin bes wexta ku tiştekî aramî çêbû û xweşik çêbû xelkarî bûn vegerin. Ez ti carî ez dibêjim ê ji wan mestir û ê ji wan bihêztir û ê ji wan xurttir nikarîbûn xwe li ber milet û xelkê bigirin û ber birçîbûnê. Yanî bigihê asta şoreşa birçiya dest pê bike ez dibêjim wê tu qewet û tu hêz nikaribî li hêviya we bisekinî. Baş e mamoste Newaf. Mamoste Weşeng ez ê dubare bira xwe bime cem te. Yanî di vir de pirsiyarek tê holê. Ev pêla derbideriyê gelo derî vekirî me ye? Xelk di her du rojê borî de xelk yekî di gehiştiye jimare zêdetir bûye yan ne? Û ew rewşa ku tê re derbas in dema ku derbasî Herêma Kurdistanê dibin çawa pêşwazî li we tê kirin, çawa têne veguhastine gir ser wê rawestê? Şef nîne penaber derbas nebin, derî girtî bê yan vekirî bê. Yanî wextê derî jî tê girtin, yanî li ser sînorê hidûdên Kurdistana Başûr esayîş pêşwaziya penabera nake ji ber biryar tê derxistin ji aliyê hikûmet û dilbêşên Kurdistana Başûr ve ji ber Rojava vala nebe û çiqa xelkê wê zehmetiyê bikişînin lê divê Rojava vala nabe. Lê di nahiya derbasbûyînê de gelek jê hene perên pêtir didin ewa ji sînorê Kurdistanê jî derbas dikin sînorê di neqeba Başûr û Rojavayê Kurdistanê de û wa ji ava mezin jî derbas dikin. Çiqa şev ew hale heye bes halên ferdî ne, halên mesele ne. Bes hala ku ji berî şeş roja çêbî yan heft roja çêbî heta wekî roja duhî halek cemaî bî, halek xelkik nema dikarî bijî û neka nema dikarî berdewam bike, mecbûr bî li çi renga li hudûda bida wê lê bida û derbas biba. Baş mamoste Hoşeng dubare vegerme cem te. Mêvanê min ê stûdyoyê jî mamoste Ehmed Ebdo. Tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Mamoste em zanin ku tinek taxir bû kêşe bi te re çêbû di rê de ya rê bû ji bo vê lafawa ha ev lehiya ku rabûyî. Em dixwazin tu li ser wê çendê rawestê dema ku penaberê Rojavayê Kurdistanê ji sinûr derbas dibe Erkê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bi çi erkê li hember wan rabe, çawa pêşwaziyê li we dike, çawa we vediguhêzê, bi çi rengî we tênê li kempa Berdereş şêweyê rola Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî dixwazim tu bi zelalî rûnahî bixê ser de ji destpêka pêşwazîkirinê li we heta ku li kempa Berdereş têne niştecîkirin. Belê, şev baş bo Arkê û bo temaşevanê Arkê. Gelek spas. Bo mêvanê ezîz jî. Rola Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li li vê babetê bi tehdîd ewe ye ku Dezgeha Xêrxwazî Barzanî tê agadarkirin bi hatina penabera çi penaber bin yan çi aware bin. Vêca li vê babeta ku te behs kirî Dezgeha Xêrxwazî Barzanî amade bû li ser Sinûrê Rojavayê Kurdistanê ku xelk penaber wa derbas dibin tên hatine pêşwazîkirin ji aliyê hêzê asayîşê wan ve. Erkê me ewe bû ku em van xelka bi cih bikin, bi nan û av bikin li Derwaza Sihêla me cihekî taybet bo wanê dirust kiribû wekû Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî. Destpêkê me xwarina germ digel hinek partner yan hinek munazematî dîke me bo wan pêşkêş dikir. Piştî wê pêdiviyê Manê li wê dê wekû doşeka, wekû betaniya, balîfa, her çi tiştekî pêwîst bû ku ew xelk çimku rojekê duwa li sihêla diman. Yanî aliyê Kurdistanê li wê dê dirazahan jî em bêjin diman. Belê, belê, belê. Rojekê duwa li sihêla diman heta ku îcraatê qanûnî xilas dibûn. Piştî wê nûka em bêjin hin gava duwem dihat ku van xelka em ji Sihêla wan veguhezna kampa Berdereş. Baş e dema ku we diguhestin ez dixwazim te ji ber ku we awayekî rasterast serpereştî kir. Rêje herî gelek kî bûn? Zarok bûn, jin bûn, pîr bûn? Gotinê we Hestê we dema ku derbasî Herêma Kurdistanê bin behsa wê jî bikin. Rêja herî mezin genc bûn. Ji hemû ji hemû xelkê tê de bû. Yanî em bêjin zugurd hebûn, em bêjin jin hebûn, zarok hebûn, zilamê bi emir hebûn, aîlat hebûn. Malbat hebûn. Lê ema rêja herî mezin ya zgurda bû, ya genca bû, ya xorta bû. Hestê wa bi rastî penaberî her nexweş e. Bêca hema ev ev tenê hestek ku kes nikarê şîrove bike, kes nikarê behs bike ku tu teyê mala xwe bi cih hiştiye û teyê sinûr Birîna û tu neçar bûyî tu penaber bibî. Baş e kak Ehmed, ez ê bêhtir derfetê ji ber te dereng hatî. Di vir demê bên dema ku li kampa Berdereş wan niştecih dikin yanî şêweyê dabeşkirinê kon in em bêjin qaîde ne weke ku nav lê tê kirin li kampa li wê dirê çi bi ser wa dezgeha Xêrxwaziya Barzanî çawa wa rêkxistin dixê çi li ser wan dabeş dike çi pêdiviyên sereke ji wan re dabîn dike. Belê. Qonaxa veguhestina nav kampê ev qonaxa dawî ye em dibêjin. Li nav kampê rêveberiya kampê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî dike. Li wê rê her kesek ku hate nav kampê navî wî tête tomarkirin ji aliyê UNHCR, Mufewediyel Ulya Şuun Laciîn. Piştî ku navî hate tomarkirin, êdî bû yek ji wa neşteciyê ku nav kampê ye. Îcraat ew ne ku vêce îdara kampê her aîleyek konekî bidîne. Kampa Berdareş ne wekû kampê me yê penabera evê ku ji mêj de hatine avakirin yan dirustkirin, wekû mesela em bêjin kampa Domîze yan li Duhokê yan kampa Darişkiranê li Hewlêrê. Kampa Berdareş ji 2014 hatibû avakirin ji bo xelkê navxweyê Nazihê Iraqê. Belê. Piştî ku vêca xelkê Nazihê wê kampê ku vegerihan û xelkê me yê Rojava ku 2000 û taliya 2019 ku penaber bûn hatine vêrê carekê dîke ev kamp hate vekirin ji bo ji bo wan e. Heta nûkeş kon in, çadir in, nebûne qaîde. Vêca her kesek ku hate nav kampê û navî hate tomarkirin wê çadira xwe wergirê ji îdara kampê we ew pêdivî wê serekî wê werin radestkirin wekû me got doşek û betanî û balîf û ewana heta. Babetê yan mewadê xwarinê jî wê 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 radestî wî bikin heta ku vêce bişê rojane jiyana xwe bi rê ve bibe. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî wekû pêştir jî 40 sihêla be yan 40 kampa Berdareş be ew xwarina germ ji bo wan xelkê ku penaberê ku nû dihatine nav kampê ji bo wan hazir dikir, amade dikir û pêşkêşî wan dikir heta ku bikarîbane çend piştî çend rojekê ew bi xwe vêca bişên jiyana xwe bi rê ve bibin. Baş mamoste Ehmed, min re min dubare vegerim cem te. Mamoste Newaf her diçê û tê PYD di ragihandina xwe de dua wê cora raportê de hûn tohmetbar in ber hemû tiştê. Yanî niha ev êrîşa ku li Til Temrê û Zirganê û Kobanê tê kirin enekese berpirse di ber de ji ber ev Pêla penabiriyê ku çêbûyî bûrû ve jî girêdan. Yanî bi sê hevkêşên dûr ji hev hemû jî armanc jê ango netîca herî dawî jê ew bû ku hûn berpirsiyayîn di vir de çi eleqê we ji êrîşê heye? Mamoste Eman gava dê me got ev ji xwe propaganda ye ji bo textiyê li ser xirabiyê xwe bikin. Û dinya hema serê xelkê de nema diçê. Xelk ji xwe împeratorî kiwanî îlamî hemû bi derewa heye. Împeratorî gelekî mezin e. Yanî împeratoriya ev xêr û xêratê Kurdistana Sûrî hemû ketiye xizmeta vê propaganda wan ê derewa. Encûmena Niştîmanî Kurdî Karê siyasî dike. Encûmena Niştîmanî Kurdî heta vê saetê arîkarî hetanî bi îtîlafê ve di dema ku pê re bû jî di beşê leşkerî de em wan ne li gel hev bûn, em netifiqîne di vî warî de. Kengî kengî çekdarê Encûmena Niştîmanî Kurdî çêbûnin hetanî ku li Efrînê arî dagêr bûye A dinî eva ku tirsa ku heyî heçî tiştê ku dibê ji xwe em tu berevaniyê di ber kesî de nakin û tiştê herî xerab bi aliyê van çekdarê ku niha bûne xwekirina desthilat û di rêya Tirkiya re ser vê xaka hanê bes ême wek Encûmena Niştîmanî Kurdî Destpêka damezrandina tevgera siyasî kurdî û hetanî anha armancek me em dibêjin her her deverek me her parçak ji parçê Kurdistanê perçe bûye di kêşa ku berpirsyarî a wî miletê ew rejîma ku bûye desthilat. Mixabin evan PYD û pkk, taban ji xwe şaxek ji şaxê pkk ye, hat û hemû kêşeyê xwe û hemû tiştê xwe kir stûyê Tirkiya de, dewleta Tirkiya de û di destpêka hîna tiştik nebûbû, hîna Encûmena Niştîmanî Kurdî ne derbasî opozisyonê bûbû. Neçûbû Tirkiya rojê yekem di navbera şar û şarokê di Kurdistana Sûriya de berê xwe didane xortê me digotin Erdoganukum yuqtiluna. Ev hemû propaganda ye. Ev ya wexta ku em nabêjin tu berevaniyê di ber Tirkiya de nakin bes gerek me eleqa me xweş be. Heger kêşek heye Di navbera 19 wîlayetê Kurdî hene li Tirkiye hemû Kurd in. Ew ew karin berevaniyê di ber mafê xwe heqê xwe de bike. Ne PKK bê li ser xaka Sûriye û xelkê me bike dirû beşeriyê û erda me bike meydan ji hevrikiya xwe û dewleta Tirkiyê re û ji bo xelkê me ji welat derkevin. Çu Encûmena Niştîmanî Kurdî kiriye hetanî ku vê nabe. Encûmena Niştîmanî Kurdî ji xwe ne desthilat e û nikarê desthilatiyê bike û Serokê Encûmena Niştîmanî Kurdî ê ku dema çûye şev nîvê şevê de gelek endamê Encûmena Niştîmanî Kurdî, serkirdê Encûmena Niştîmanî Kurdî weke Bişar Emîn, weke Mihemed Se'dûn, weke Mihemed Elî Ebû Nado, weke êdî û êdî Hemû şev nîvê şevê ji malên wan û derê û derxistin û derxistine ji derve. Ma desthilata hetanî ku bibe ê me ez dibêjim ji xwe hemû ev e ku xelkê me mamoste Ehmed baş şirove kir destê wî xweş bê ev xelkaya nedihat ev zehmetiya hanê derbas nekira ku serê 100%. Ku pêdiviyê jiyanê jê re hebana nedihat penaberî dernediket penaberiyê, ku bi qewetê jî ba dernediket bi qewetê ba wê berevanî bikira wek ezmûnê Kurda ku çêbûne berevanî ser xaka xwe dikirine. Bes wextê ku yek bi navê Kurdîtiyê xwe dike desthilat, wî birçî dike, wî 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 bêkeramet dike, wî bi hemû bi hemû şêweyî tu bi hemû alî û nizanî bi çi rengî pişta xwe didê welat û derdikeve. Baş e mamosta Hoşeng dixwazim komenta te ango şirova te jî li ser arastekirina va tometan ji bo ENKS'ê ku ENKS bi xwe berpirsyar e di ber pêla penaberiyê de. Dixwazim te şirove bikî. Kerem ke. ENKS'ê ne berpirsyar e ji ber penaberiyê de, ji ber çimku ENKS'ê ne desthilat e. Ev yek jê ya dîtir rast e ENKS'ê nûnerê miletê Kurd e û xwe proja netewî di Rojavayê Kurdistanê de ye. Ew dê sedemê ew desthilata ku îro li Rojava hukm dikin ENKS'ê û xelkên dora ENKS'ê û miletê ENKS'ê koçbar bibe yan penaber bibe û ew vî miletî û vî xelkî tohmebar dikin. ENKS'ê Pijiqandina wê ji nav miletê Kurd û tevgera wê ya siyasî hatiye pijiqandin û bela biye di nêv miletê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de û di Başûr de û tevaya dinyayê de û di opozisyonê de û û di siyaseta navdewletî de li hemî ciha mewcûd e. Ne mumkin e ene kesê bê sedemê û sebebê va karên tên kirin li Rojavayê Kurdistanê. Ev bersiv bi rastî miletê me dikarê bidê û miletê me didê li ser ragihandinê wextê digihê cihê aram kî sedemê vê koçbarkirinê û va xirabiyê ku îro di rojavayên Kurdistanê de tên kirin. Belê mamosta Hoşeng, mamosta Ehmed niha ew penaberên ku hatine evên ku nû hatî bêhtir ji 1200 kesî ye. Li gor zanyarî cema girt weke Bêjin nûnerê dezgehê me bi nav bikin vê derê. Jimara wan ke ya dawî çiqas bûye vê ku ji serê salê heta weke niha gihiştine vê derê. Ev yek û ya du jî ew penaber yanî hinek ji wan hene kesûkarê wan li Hewlêrê hene, hinek li Dihokê hene, yê li Silêmaniyê yanî ne di nava kampan de ne. Gelo ew karin herin meselen yê birayê wî ye, yê xweha wî ye, yê bavê wî ye, yê metika wî ye her Nêzîkbûnek pê re hebe, wî bêne cem xwe meselen wî piştre li vê dirê tomar bike li kampa nav şar weke ku li Hewlêrê dibêjê. Belê li destpêkê wextê em hatin agadarkirin ku va penaber tên bi rastî me pêşbîniya wê wê tiştê nekir ku îtî di navbera çend rojekê de bibin bi hezara. Belê. Destpêkê jî bi rastî tîmekî tîmekî me yê biçûk ku ser bi ofîsa me ya Şingalê ve bû ji aliyê berêz serokê dezgehê ve hatibûna raspardin ku ew pêşwaziye li wan penabera bikin. Îdî di navbera çend rojekê de Telefon kirin ku îdî got jimareka zor we hatiye û divê hûn palpiştiya me bikin, alîkariya me bikin ku tîmekî palpiştiyê hûn hûn rêkine ji me re ku heta em bişên em alîkariya em xizmeta van penabera bikin. Wekû wekû dizanin jî ku Jimara mezin ji wan penabera hemû hatine veguhestin bo kampa Berdereş. Jimara wan rast e 1222 heta weke wekû bijin dwayî zanyarî ku gihişte min ji biraderê me rêveberiya kampê. Pirsyara te ya duwem ku rast e wekû Dawiya 2019 xelkê me dîsa hatin û dîsa ev pirsyar hate kirin. Penaber ku sinûra dibirê diçe dewleteke dî, îdî dibête wekû berpirsyaretî yan mesûliyeta UNA. UN jî hindek îcraatê wê hene. Îcraatê wê ew ne ku ev xelk werin tomarkirin ji ber bi kêmayî ew mafê wî ku wekû penaber parastî bin. Li kampa Bardaraş ev xelk wê werine tomarkirin piştî ku forma UN'ê her aîleyek yan her kesek forma xwe bi dest bixe piştî wê vêca aliyê hikûmî asayîş wê dest bi derxistina îqama bike. Her kesek ku îqama xwe jî derbixe. Piştî wê ê bice her kesek bixwaze ku ji kampê derkeve herê cihekî dî wê di tensîqê bi îdara kampê ve bike û serbest wê derkeve. Me ev tecrûbe hebû pêştir û dîsa ev tecrûbe her wê dubare bibe. Yani divê yekem car formê derxê, piştî wê îqamê derxê nûka ve karibe derkeve. Belê. Baş. Temaşevanê hêja vê em gihiştine dawiya bernameyê. Gelek spas ji bo Mamosta Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya NKS û gelek spas ji bo Mamosta Ehmed Ebdo Berpirsiyarê Beşê Programê û Karûbarê Rojavayê Kurdistanê di Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî de. Gelek spas ji bo Mamosta Hoşeng Simgemor Berpirsiyarê Rêxistina Rêxistina Berdareş ya PDKS û di heman demê de Endamê Komîteya Navendî ya PDKS. Temaşevanê hêja spas bo we jî ku hûn temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewer bin.